Dema ku listik van derhener û yên din amadene ku ji bo xelatên Oscaran pêşbaziyê bikin parmendan xaliya sora dixistin. Ev ji bo pişêsaziya filman û bo namzedên pêşeng bûyera herî giring ya salê ye. Di nav de bo listik van Michelle Yeoh û filma Everything Everywhere All at Once. Sê endamên din yên vê filmê jî bo xelatên lîstikvaniyê pêşbaziyê dikin. Kate Blanchett jî bo rola xwe ya wek derhunereke muzîka klasîk ya di filma tar de bo xelata lîstikvana baştirîn ya serekî ya jin yek ji pêşeng namzedane. Her du film jî di nav 10 namzedên Oscarê yên baştirîn film dene. Her wiha filma Elvis ku çîroka stranbêjê pop Elvis Presley ji nû ve pêşkeş dike bi Austin Butler ji bo lîstikvanê herî baş pêşbaziyê dike. Bernard Hiller mamosteyê lîstikvaniyê ku bo dersên xwe bi serketiyan re hevpeyvîn kiriye dibêje Hollywood xelatên Oscarê ciddî dibîne. It's very important for the film. Oscar ji bo film û lîstekbana pir giring e. Ji ber ku peşerandinek ji pêşesaziyê ye ku dibêje tiştekî we yê bêhempa heye. Brendan Fraser di filma The Whale de ji bo xelata baştirîn lîstikvaniyê de rikberekî din yê serekî ye. Di çîrokeke zilamekî qelew û peywendiya wî ya aloz ya bi keça wî re. Filma The Banshees of Inisherin ku li ser aloziya di hevaltiyekî li gundekî Îrlandayê bo lîstikvanê serekî Colin Farrell û lîstikvanên piştgiriyê Brendan Gleeson û Barry Keoghan û hevdem ya Kerry Condon namzetî bi dest xist. Lê Condon xwedî rîkberane wekî Angela Bassett ji bo rola wê ya di filma Black Panther Wakanda Forever de. Di nav namzedên bo baştirîn dîmen de filmê The Fabelmans jî heye ku li ser jiyana destpêkê ya derhuner Steven Spielberg'e. O filma Almanî All Quiet on the Western Front ku li ser bingeha çîrokekî dî jî şer ya ji pirtûkekî 1929 hatiye çêkirine. Ev jî hem bo baştirîn dîmen û hem jî bo baştirîn filma navneteveyî namzede. Hiller dibêje ku beramberkirina filman û performansan dijwar e. Because some people have dramatic Oscar-winning scenes. Ji ber ku dîmenê xelatgirtina Oscarê yên hin kesan heye û yê hin kesa jî tune ye. Mîna ku mirov vê sêv û pirtiqalekê û hirmiyekê bide ber hev û bipirse kîjan çêtir e. Loma ne giring e, pir ciddî nagirin. Tevî hin mijarên ciddî xelatên Oscarê wekî serdemeke pîrozbahiyê têne armanc kirin. Dema ku temaşevan filmên xwe yên bijare û kesên ku wan çê dikin şa, pîroz û serbilind dikin. Ji bo Mike O'Sullivan Özlem Yasak Dengê Amerîka.